Efsane û destan Ahmet Tigris Gelo çi têkilî û cudatî di navbera têgihên efsane, mît, dîrok, destan, fabl û çîrokan de hene. Gelek caran ev têgeh li nav hevdû dikevin. Arîşe û gelemşeyeke mezin çê dikin. Naverok an wateya van têgehan nêzîkî hevdû ne û heta çendek ji wan di nav hev de hatine honandin. Bûne wek xelboqên zincîreke dirêj. Di navbera wan de tixûbeke vekirî û zelal tune ye. Lê çend pîvan û prensîbên zanîstiyê navneteweyî hene. Efsane gotineke Kurdî û Farsî ye. Mît jî gotineke Girekî, kevne ku derbasî Fransî bûye û li cîhanê belav bûye. Efsane û mît jî ji aliyê wate û naverokê ve heman tiştin. Ango sînonîmên hevin. Mît û mîtolojî ne heman tiştin. Mît çîroka dêrîn, dersruştî, dijaqilî û yên xeyalî yên berî zayînê ne. Mîtan efsane, piraniya hizra xwe ji olên pagan digirin. Çîrokên afirandî û serpêhatiyên xwedan û xwedawendan dema beriya zayînê ne. Gotina mîtolojî jî zanîsta mîtê ye. Wek ku pedagojî, zanîsta zarokan, sosyolojî, zanîsta civakî, psikolojî, zanîsta ruhî, onkolojî, zanîsta pênceşêrê û her wekî dine. Em pirî caran dişûna gotina mît de mîtolojî dibêjin û dinivîsin. Ev şaş e. Ev şaşî ji Tirkî derbasî Kurdî bûye. Ji pirhejmara mîtan re jî mîtos tê gotin. Li seranserê Awropa û cîhanê belav bûye ku çavkaniya mîtê Yewnaniya kevne. Ev ne rast e. Çavkaniya mîtê Mezopotamya ye û digihêje serdema Sumeran. Her herêm û welat mîtên xwe yên taybetî hene. Her yek li gorî coğrafya, çand û karakterê xwe yên neteweyî hatine afirandin. Ji bo ku dîrok û serdema mîtan gelek kevne, gelên li heman coğrafyayê yan jî cîran û koka wan yekin, her wiha mîtên wan jî piranî dişbin hevdû. Wek nimûne, mîtên Swêdî, Norwêcî û Danîmarkiyan hev beşin, dişbin hevdû. Yên me Kurdan, Farisan, Afganî û Belûciyan jî wek yên Skandinavya nola hevdû yan jî nêzîkî hevdû ne. Ev tiştekî gelek normal e. Efsaneya Ristemê Zal, Teyrê Sîmir û Nevroz yên me İranî, Afganî û Belûciyan in. Mîratên me yên dîrokî, çandî û coğrafyan hevpar û hevbeş in. Li cîhana îro cîwarên efsaneyên Kurdistan, İran, Iraq, Hatî, Misir, Çîn, Hindistan, Yewnan, Roma, Germen, Skandinavya, Amerîkaya Latînî ne. Mirov dema bala xwe baş bide efsaneyan, dibîne ku duê demê de jî gelên li ser coğrafyayên cihên ji hevdû dur jî gelek sembol û îşaretan ji hevdû girtine û guhertine. Wekî mînak, di efsaneya Yewnan de Aşîl lehengekî şerê Trovayê ye. Ew hatiye efsûnkirin. Ji birî paniya wê di laşê wî de tîr, şûr û rim tesîr nekirine. Ne birîndar bûye û ne jî miriye. Di şerê Ristemê Zal û İsfendiyar de jî İsfendiyar ji aliyê Zerdeşt ve hatiye weftîskirin. Zerdeşt dema İsfendiyar weftîs kiriye, İsfendiyar her du çavên xwe girtine û av li çavên wî nebûne. Gava İsfendiyar mezin dibe û diçe şer, tu çek li bedena wî tesîr nake û birîndar nabe. Pêwîst e ku ji dara gezik tîreke dugilo were çêkirin û bavêjin li çavên wî bixin ku birîndar bibe. Ristem bi alîkariya Teyrê Sîmir bi dugiloya dara gezî her du çavên İsfendiyar dijîne erdê û İsfendiyar dimire. Gelo çi cudatî û dirûvtî di navbera efsane, destan, fabl û çîrokan de hene. Min li jor destnîşan kir ku mît bi Yewnanî û efsane jî bi Kurdî û Farsî ne. Her du hevwate ne. Fabl çîrokê ajalin in ku ajal wekî mirovan dipeyivin. Fabl dikarin çîrokên kevin an yên serdema niha bin jî. Taybetmendiya fabl ya herî mezin û girîng ew e ku ajal dipeyivin. Çîrok jî weke fablan dikarin yên serdema kevin an ya nû bin. Naveroka wan dikare rastaqîn, xeyalî û fantazî bin. Di vê mijarê de dirûftiya çîrok û efsaneyan nêzîkê hevin. Lê efsane bêtir mijarên oliyê serdema paganin. Babet û naverokê wan afirandina gerdûn, cîhan, mirov û ajalan in. Lê di navbera çîrok, fabl, destan û efsaneyan de tixûbeke zelal tune ye. Cana dikarin tixûb werin dirandin û tevlîhev bibin. Di nav mîtekê de parçeyek destan, fabl an çîrok hebe. Heta niha kesî di nav van têgehan li tixûbeke rast û zelal dane niye. Gelek kes, efsane, dîrok û destanan tevlîhev dikin. Lê di navbera dîrok, destan û efsaneyan de çend xalên girîng hene ku cudatiyên wan piçek bêjî ronî û zelal in. Di dîrokê de kes an leheng rastaqînin û mirovin. Di efsaneyê de kes û leheng pîrozin. Piraniya lehengan xwedan, xwedawend û nîv xweda û nîv xwedawendin. Naverok û armanca wan bawerî û exlaqin. Efsane bîr û koka baweriyan e. Wek nimûne di dema Sumeran de heft xwedan û xwedawend hebûne. An, Elnîl, Enkî, Nînhûrsak, Sîn û Tu û Înanna.
Gilgameşî nîv xweda bûye û di heman demê de key bûye. Di kronolojiya efsaneyên cîhanê de efsaneya Gilgameş di rêza yekem de cî digire. Di dîrokê de bûyer, roj, meh û sala bûyeran diyar e û kronolojîk e. Efsane berhemên zamanê kozmîk in. Ên berî zayînê ne û zamanê wan nediyar in. Di dîrokê de coğrafya diyar e. Bûyer li kîjan herêm, welat û cî derbas bibe, navê wan ciyan yên rastexîn in. Di efsaneyê de coğrafya xeyalî ne. Ne diyar û ne rast in. Cudabûn an têkiliyên di navbera efsane û destanan de jî taybetiyên xwe hene. Efsane bûyer û nivîsarên pîroz in. Behsa avakirina gerdûn, cîhan, mirov û hemû jîndaran dikin. Di destanan de ev tişt ne. Destan behsa qehremanîya kesan dike. Efsane behsa dema kozmîk a berî zayînê dike û destan behsa dema ku mirov lê hene dike. Di efsaneyê de coğrafya tune ye. Di destanan de coğrafya heye. Destan jî du beş in. Hinek anonîm in. Kes nizane ji aliyê kê ve hatine gotin an nivîsandin û hinek jî nivîskar an xwediyê wan diyar in. Destan helbestên dirêj yên gernasî û lehengiyê ne ku Ewropî ji jê re epope dibêjin. Efsane her çiqas bûyer û çîrokên pirole û awarte bin jî destpêk, bingeh û siya dîrok, wêje û çanda gelerî ne. Efsane û destanên her gel û komê karakterê wan yên neteweyî diyar dikin. Bingeh û çavkaniyên berhemên wêje û çandiniyê pêşin ên neteweyî ne. Çawa Tayrê Sîmir, Kawayê Hesingar, efsaneyên Kurdan ên neteweyî ne, her wiha destana Siyabend û Xecê, Memê Alan, Ristemê Zal, Evdalê Zeynê, Dervêşê Evdê jî bingeha wêje û çanda Kurdî ne. Di hemûyan de karakterê Kurdî hene. Mîrat û gencîneyên me yên hezar salan in. Hizr û hişmendiya neteweyî, çandî û wêjeya Kurdî li ser bingeha van berhemên derûnî ava û xurt bûne. Fîdan dane û kulîlkên rengîn û zengîn vekirine û vedikin.